چهارشم لدوخوا آنی پنجشم و این لپاش خو بهوری دوشم سێشەم و نێرین شەمی یەکشەم گەل زۆزانا دل بهورین ji afirandina cîhanê vir ve dem û demsal çi gel û hebûnatî li dû xwe êm berê bihûrîn cîhan ji aliyekî ve ji hêla roj û hîv bi çerxa fezaya dilşêrîn hevdûn zivirîn dar û daristan ajal û însan li dû hev tevî xweza bi her nifşekî li pey hev dem û temeng guhurîn Vay dîsa roja sala nû bi bihara rengîn bi hêviyên navdiran de herikîn şev tevî hîvê bi şevka xwe li esîman biriqîn roj û xweza bi mizgîniya biharê axa pîroz ji dil diqêrînin banga çarşema sor a dengeya xwezayê dimizdînin pîrozbahiya jinû ve jîn û jiyanê derderînin çi xweş însan û xweza û nirxan di cîhana tê zivirîn bi hevdûre jîn derbirîn her serê nîsanê zarok bi hestên aştiyane di dest hevdûn de çarşema sor wekî eşq û jîn jîna jiyanê di her hest û dil de dijîrînin çarşema sor ji xwe ji zayîna cîhanê vir ve bi tevê her gel û însan bi xwe hevdûn dijîrînin ax û însan û cîhan her yekî bi nirxên xwe ên ji wê de jî bi nêrîntirin ew nêrîn ku ji berê de însana pêş dixînin ji ber nirx û jiyanan wekî malbatek di nav sîwana bihara nîsanê ji hevdûn şêrîntir in